Mam Zikrî welatiyekî xelkê Akrê ye. Ew yê hatiye di nava êk ji bingehên polîsan de da ku çekê xwe tomar biketin. Ewî ev çeke li dema peydabûna şerê li dijî DAIŞ'ê kirîbû ji bo bergirîkirinê li axa û welatî û paşan yê maye destên wî de bûye id niha de ewî divêtin ku tomar biket. Ev çeke serê DAIŞ'ê min bi xwe kirîbî. Îca vê gavê hikûmetê me yê înay ku do pê bizanin ku me ev çekeyê hey yê nivîsîn û bi wî rojê ji me kirî wî bi xwe bexiş wekî ku bo horikariya me bi xwe ya miletê xwe û vê gavê ji hikûmet dawat kir em ê jî bo nivîsîn û jê ku dê bi çi şikil bo me dil nik me mînît heçî gava dawa ji dikin me şûr pê nebî dê dey nevê teslîm bikin. Di nava vê proseya tomarkirina çekên bê mulet de, li gor gotina Rêveberiya Polîsên Akrê, li vê deverê beşdarîkirina welatiyan bi rêjeyeka baş bûye û ew daxwazê dikin ku kesên xwedan çek di qonaxên dahatî jî de di gel de harîkar bin. Weko ya diyar rêjeyeka baş a xelkî beşdarî di proseya tomarkirina çekê xwe de kiriye li Sinorê Akrê û her sê nahiyet wê û dîf timoha me bûye wekû Rêveberiya Polîsên Akrê û em daxwaz li xelkê xwe dikin ku berdewam yê harîkar û piştevan bît bo vê proseyê heta ku ev prose du mahîk dihêt. Li pişt proseya tomarkirina çekên bêmolet, ev bazarên firotina kelûpel û keresteyên serbazî jî li Akrê bi awayekî hejî yên hatîne rêkxistin û firotin di navê de ya hatiye sinûrdarkirin. Di nava helmeta tomarkirina çekên bêmolet de heta ku ev bazarên firotina kelûpel û pêtiviyên serbazî jî yên hatîne rêkxistin û tomarkirin. Ji ber ku li Ewropê ve divê di nava van bazaran de tenê ew kelûpel û pêtiviye bihêne firotin yên ku dibê ziyan in. Arî Hisên Kurdistan 24, Akrê.